Belê temaşevanên hêja rewşa înternetê baş bû anha nûçegihanê me Serkeft Hisên li gel me ji Dêrikê amade ye da ku atmosfêra meşa dirêj a ciwanan bi me re parve bike. Belê Serkeft dema te baş be. Ji xwe aniha li wê derê ye meşa ciwanan sê rojan dewam kir û îro gerek li bajarê Dêrikê bi dawî bibe. Atmosfêra wê derê bi çi rengî ye, peyamên ciwanan çi ye û wekî meşa dirêj çawa bi dawî dibe? Kerem bike. Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo tevahî temaşevanên Rojava TV. Ev sê roj in ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li qadan in. Bi taybetî ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê Zozan roja 29ê vê mehê roja 29ê Mijdarê em bibêjin di bin dirûşmeya azadiya fîzîkî ji bo Rêber Apo û di heman demê de çareseriya siyasî ji pirsgirêka Kurd re dest bi meşeke girseyî kirin. Ew ê meşe li bajarê Qamişlo dest pê kir û piştre pêl bi pêl ber bi bajarê Dêrikê ve hat. Anha li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji Şehba bigire ta bi Minbic, ta bi Kobanê, ta bi herêmên rizgarkirî Reqa, Tebqa, Dêrezor û heta herêma Cizîrê li seranserî herêmê bi hezaran, bi sedan ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku xwe li ser bîrdoziya Rêber Apo perwerde kirine li vê qadê ne anha weke hûn jî dibînin Dirûşmeya ciwanan, ciwan bi hêrs in, ciwan soz didin rêbertiya xwe, dibêjin heta ku em rêbertiya xwe bi fîzîkî azad nekin em ê tu carî jiyaneke rehet ji xwe re qebûl nakin. Bi rastî li vê derê atmosfereke gelekî geş û germ heye. Ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tekeziyê li ser mezinkirina asta berxwedaniyê dikim. Ez ê maf bidim beşdarên vê meşê bila ew bi xwe helwestên xwe vebêjin. Kerem bike. Destpêkê spas ji bo we xebata we xweş be. Peyama we çi ye? Ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo weke ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hûn ê çi bikin? Hûn ê têkoşîneke çawa bidin meşandin? Spas xweş destpêkê em silavê xwe ji hemû temeşevanan re dişînin. Em wek ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûrî ev îro roja dawiyê meşa me bi dawî dibe. Ji xwe armanca meşa me Azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye û slogana wê ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî. Peyamê me jî û yan helwestê me jî ew e tolhildan ji bo hemû şehîda û azadiya Rêber Apo ya fîzîkî heya dawiyê jî em ti carî çalakiyê xwe nasekin heya azadiya Rêberê xwe ya fîzîkî em dest nexin û em taliya dibêjin em ê tolhildanê ji bo hemû şehîda jî rajinê û em dibêjin serkeftin jî ya me ye serkeftin ya me ye. Daxwaz û bangê we ji bo ciwanên her çar parçeyê Kurdistanê ji bo ku ciwanên xwe li ser bîrdoziya Rêbertî perwerde dikin. Daxwazên we, bangên we ji vê derê ji qada berxwedanê, ji qada şoreşê çi ye? Bangwaziyê me ji vê derê ji bajarê Dêrîkê heya tevahî ciwanên asta ser Sûrî, asta cîhanê gerek xwedî li xwe derkevin, xwedî rêberê xwe derkevin. Rêberê ku bi mirovatiyê bangwazî kir, rêberê ku hîşt însan bi însanetê xwe hîs bike, em bangwazî ji bo tevahî cîhanê dikin. Werin, werin bi fikrê Rêber Apo re bibin yek, werin em bi hev re Rêberê xwe rizgar bikin. Belê gelek spas heval Ronahî serkeftin xebat xweş. Belê Zozan weke ku hûn jî dibînin anha ciwanên ku li seranserî asta herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bajarê Qamişlo ve dest meşê kirin. Anha ev meş gihiştiye Dêrikê li navenda em bibêjin ciwanan. Weke ku hûn jî dibînin bi rastî ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi coş in, gelekî bi hêrs in, dibêjin heta pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêbertî ew ê têbikoşin. Ji xwe ev meşa ku li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi sponseriya Tevgera Ciwanên Şoreşger û û di heman demê de Yekîtiya Ciwanên yan jî em bibêjin Yekîtiya Jinên Ciwan ku roja 29ê mehê ji bajarê Qamişlo dest pê kiribû li seranserî herêmê ciwan beşdarî vê meşê bûn îro gihîşte Dêrikê û em bibêjin di heman demê de ji xwe biryar e li gorî em bibêjin komîteya amadekar anha ev meşa dirêj ku sê rojan dewam kir biryar e bi daxuyaniyekê bi dawî bibe. Lê Zozan ev nayê wê wateyê ku dê çalakiyên ciwanan bi dawî bibin. Berovajî wê yekê ciwan tekez dikin ku heta pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêbertî ew ê asta têkoşînê bilind bikin û ew ê bi rê û rêbazên cuda em bibêjin ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî têbikoşin. Ana bi rastî ciwan pêl bi pêl diherikin qada navenda ciwanan ya li bajarê Dêrikê. Peyama ciwanan zelal e, peyama ciwanan aşkere ye, ew ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk bînin. Li vê derê coş û em bibêjin coşeke gelekî germ heye ciwanan ciwanan alayê serokatiyê dirûşmeyên bê serok jiyana be berz dikin û ciwan tekeziyê li ser wê yekê dikin ku ew ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em bibêjin. pêk bînin. Anha ciwan hêdî hêdî ber bi qadê ve dimeşin. Biryara anha ciwan gotar û axaftinan pêşkêş bikin. Tekeziyê li ser wê yekê bikin ku heta pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêbertî ew ê têbikoşin. Bêguman em jî li vê derê ne. Em ê jî em bibêjin daxwazên ciwanan, helwestên ciwanan zêdetir çi bin em ê ragihînin. Anha bi giştî rewş bi vî awayî bi rê ve diçe Zozan. Gelek spas ji bo te nûçekanê me Serkeft Hisên tu ji bajarê Dêrikê li gel me amade bû te atmosfêra roja dawî a meşa dirêj a ciwanan bi me re parve kir gelek spas ji bo te.